Silav temaşevan û bînerên me, îro çarê Nîsanê ye, rojbûna Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan e. Lewra niha li bajarê Dêrikê li Stadyuma Kornîş çarê Nîsanê bi coşekî mezin ji aliyê gelên Dêrikê û herêma Rojhilat û Beravê ve tê pîrozkirin. Eger hevkarê me li dîmena bi we re parve bike. Yadê dema we baş be, em rojbûna Rêbertî li we pîroz dikin, sêzdemîn salvegera YPJ'ê. Peyama we çi ye wek dayikên aştî li Dêrik? Ez xêrhatina Qenata Ronahî dikim, navê min Leyla Domo bajarê Dêrikê me. Ez vê rojbîna serokatî, rojbîna serokatî ne ya serokatî ya gelê Kurd e. Ez gelê Kurd hemiya pîroz dikim, pîroz û mimbarek dikim, ez şervana pîroz dikim, ez gerîlayê serê çiya pîroz dikim. Ey îro ev roj roja jinê ye, roja savgera YPJ'ê ye. Ez wê jî pîroz û mimbarek dikim. Vê rojê yanî hemû keda serokatiye îro ev roja jinê jî çêbiye. Belê temaşan û bînerên me bi dirûşmeya çarê nîşanê roja afirandina azadiya jinê û civaka demokratîk e, gelên bajarê Dêrikê bi vî awayî çarê nîşanê û sêzdemîn salvegera damezrandina Yekîneyên Parastina Jin YPJ pîroz dikin û wê peyamê didin ku dê çarê nîşanê bibe roja azadiyê, roja aşîtiyê, roja misogerkirina mafên jinan di destûra bingehîn a Sûriyê de.